Gotinên pêşiyan, çîrokên dawiyan. Bêguman her millet li gorî jiyana xwe ya civakî gotinên pêşiyan gotine. Mirov ji gotinên pêşiyan bi rehetî dikare rengê civatekê derxîne û berfirehî wê nas bike. Edebiyata devkî di nav Kurdan de gerekî dewlemend e. Gotinên pêşiyan bi manene xweşin û bêguman jî rastiye xeber didin û bi numûneyên gerek bakeş ji me re dibin rêber, jiyanê hînî me dikin. Helbet her gotin bela sebep nehatiye gotin û çîrokek wê ye. Nivîskarê vê xebatê jî ji 33 gotinên pêşiyan 33 çîrokên balkêş derxistine û navê wan jî kiriye gotinên pêşiyan çîrokên dawiyan. Nivîskarê Pirtûkê Abdurrahman Benek di pirtûka xwe ya gotinên pêşiyan çîrokên dawiyan de qala çîrok û gotinên pêşiyan ên Kurdan dike. Di pirtûkê de pêşî ji yek gotinên pêşiyan ên Kurdan tê nivîsandin, paşê jî li gorî naveroka van gotinan qala çîrokekê tê kirin. Bi vî awayî behsa 33 gotinên pêşiyan û çîrokên Kurdan tê kirin. Pirtûk gotinên pêşiyan çîrokên dawiyan. Nivîskar Abdurrahman Benek. Weşanxane Nûbihar. Rûpel 127.